Qelemek berhev gete Hişam. Sûk birçî elem gelkî bi dacwar lazim e lê nirxê dolar ev bihabûna ku hat ser lilesef tadarî sara bidaat gelkî bihayî rê heyî filan heyî ev e tev dexlê ferd li vê dê kêmtir gelkî ji mutetelebatê ji war lazim. Ji ber wilo jî milet gelkî erz e nikarê tiştê dixwazê nikarê bikirê yanî bi zehmetî û jê hew fêm dike no tiştê ku tê jê re meaşatê mewcûd û bidaetê jê lazim ku tê kirîn ya rojane ku jê lazim lilesef muqarene pev re nabe. Ji ber wilo jî milet gelkî erz e û tişta nakirê tişta ne ser kêfa xwe dikirê yanî meselen Do jê lazim nê kê dikirê yan nakirê mesela ne dirûriyatê gelkî bin nakirê yanî tiştê dirûriyat tenê dikirê lilesef yanî. Wela hereke pirê yanî bes alem sedimê yanî gor herekê ji taban ev mih û nîveke jî ticaret tev sekinî alem kirîn û firotin tine sûk girtî bûn ev heya tesîrek dîtir kir û alem tev bê sûkê ji ber lazimiyet lewazim ji hemû kesî re lazim e. Lê sedimin esara bilbûnda esara ji ber wilo ezme gelek hey bes kirîn ne wek ezmeyî yanî.